Digel peydabûna her dengoyekî û livîneka siyasî û serbazî û aborî çi li navxwe ya Herêma Kurdistanê û çi jî li derveyî Herêma Kurdistanê êkser rengvedana xwe li ser jiyana civakî dike. Siraya panzînê û qerebalix li cihên azoqe firotinê dihête hebûnê bi awayekî bêyî ku hin caran hîç metirsiyeka nemana van kelûpelan hebît. Ev evdiya Facebookî yanî ez xwe yek ji xwe şexsa min saet 12 û nîvê şevê ez yê ji mala meta xwe zivrîm ez hatim segemê sira panzîxanê xwe ya ewî dê ya li bin cisirê findeq sola. Yanî ev tişt ev diyarde gele tiştekê kirête di nav me de çêdibît. Em mecbûr in çiko hatiye serê me berî hîngê mane. Dibêjin em pîviya Tirk vîne ev gavê panzîda me erzaqê me xir ji wêrê têtin. Li wêrê heke ez mekçê bit hudûd e dêde girtin ez mecbûr im ji heyata xwe bitirsim temînata xwe bikim ka bi çi ve ev çi mihtacim. Em çên bê kelûpelê Tirkî xirê jî bijîn. Em çên bijîn wek. Civaknasek jî van cûre karvedanan bi diyarde dibînît û sedeman jî vedigerîne ji bo bêbaweriyê di girentîkirina jiyanê de. Xelkê me dê qesta panzînê ket, ew ku tiştê şemiya girîngtir e, da pê xwe xilas ketin. Her dîsa xwarin û vexwarina wisa tirsitin ku hêşta yê li gunda dijîtin û hêşta Saddamekê li ber singê me û dê erzaqê ji me qet'a ket yan xwarin û vexwarina wer tiştekî dê ji me qet'a ket. Digel her guherînekê êkser tirs li qeyrana penzînê dihête kirin û di heman demê ragihandina kudetaya serbazî li welatê Tirkiya da jî zêdetirîn cihên qerebalixê li bajarê Dihukê bibûne penzînxane. Şarezayên civakî jî vê yekê bi diyardeyek nebaş dizanin û bi kartêkirin dizanin li ser giyanê tehemul û berxwedanê. Dilşad Hîmo, NRT, Dihuk.